ihbarlar konusunda dinlenmesini istediğimiz Li Diyarbakirê Benjamin rûniştina doza Tahir Elçiyê dema serokê baroya Diyarbakir bû hatibû kuştin birêveçû. Ji rojavayê Tirkiyeyê û Bakurê Kurdistanê gelek baro, siyasetmedar, malbata Tahir Elçî di dozê de beşdar bûn û parêzeran ji dadgehê xwestin ku bertawan li salona dadgehê werin darizandin. Serokwezîrê wê demê Ahmed Davutoğlu jî were guhdarîkirin. Dadgehê daxwaza anîna bertawanan qebûl nekir. Lê guhdarîkirina Ahmed Davutoğlu hat qebûl kirin. Dinge nebe qada şerî. Mafnas Mehmet Emin Axtar jî got ku nayê qebûl kirin wek çavdêr Davutoğlu were guhdarî kirin. Ji ber ku Davutoğlu berpirsê siyasî yê bûyerê ye. Ahmed Davutoğlu berpirsiyarê siyasî ye divê kuştinê de serokwezîrê wê demê. Eger wê have serokwezî her kesî re berpirsiyar e. Ji vê berpirsiyariyê, ji vê berpirsiyarê kesê ku berpirsiyarê gava tu wek şahadekî tu yê guhdarî kirin. Çaqê tu wî masûm dibînî tu yê devxiyew ke. Beraat dike jalekî baş wê. Ji wê de jî ne rast nabînim hat nabî. Ew ro çi bû, çi nebû, ew kes çima li wê dirê bûn. Kîwan taqîb kir, çima hatin wê dirê, ew bûyer çima qewmî. Van pirsa temam hêl hewayê. Benjamin rûniştina doza kuştina Tahir Elçî ji aliyê rexistin û hiqûqnasên biyanî ve jî hat şopandin. Baroyên Parîs û Cinevê amaje kirin ku ew ê derbarê doza kuştina Tahir Elçî de û derbarê parêzerên dibin xetereyê de ne de raportek amade bikin û heta mehekê pêşkêşî baroya Diyarbakir bikin. A group of lawyers from the Paris bar. Em li ser navê baroya Parîs û Cenevê li vê derê ne. Bi tenê ji bo çavdêriya dadgehê li vê derê ne û dê ji bo hevkarê xwe raporta amade bikin ku pêwîst e çi bikin. Divê rêz di serweriya yasayê bêgirtin û em tenê ji bo vê yekê li vê derê ne. Piştî Benjamin rûniştina doza kuştina Tahir Elçî, serokê baroya Diyarbakir Nahit Eren bi civîneke çapemeniyê ragihand ku dadgehê biryar daye doz were tehloq kirin û doza di dorê de jî dê 23 mijdarê were dîtin. û Nahit Eren da zanin ku gelek daxwazên wan ên rewa hatine redkirin û ev helwesteke nehiqûqî ye. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakir.